Dîmenên rengîn me bi hev re temaşe kir, niha jî dîmena tenûrê tê. Jinên Şirneqî li ber vê tenûrê, li dora vê tenûrê disekinin, nanê tenûrî çêdikin hem ji bo xwe hem ji bo malbata xwe. Wekî tê zanîn kevneşopiyeke dîrokî em niha jî berê xwe bidin Şirneqê. Li Şirneqê kevneşopiya nanê tenûrî berdewam dike. Li nav kûçe û kolonan ev tenûr hatine danîn û jin nanên malê xwe li vir li ser vê tenûrê dipijînin û gelekî ji tema wê hez dikin, naxwazin herin ji firna nan bikirin. Hem bihayê hem jî ji tema wê gelekî wek nanê tenûrî hez nakin. Jin dibêjin gelekî kêfa me ji nanê tenûrî tê. Ewil girkê hevîr girik tê hazirkirin, dûre jî ew nan li tenûra ku agirê wê hildibi tê pijandin û hem tenûra xwe çêdikin hem jinên Şirneqî di nav xwe de sohbeteke germ didin destpêkirin. Xaltîka Wesîla jî ji van kesan yek e. Dema agir gur bû nanê xwe davêje tenûrê bi vî şiklî Nanê tenûrî tê çêkirin. Em ê tanûra xwe doyê em ê doyê xwe stûyê hey hebe em ê doyê stûyê xînê ji bo no nonê me toze çê. Tanûrê eşkê xurmê yê hemî tiştî xweştir e. Em tu co dest nonê xwe yê gere edetî no berdî nonê tanûrê ye yê sîlê ye em her çê dikine. Ev kodê panînî ne û em ê rovî din tanûrê. Ma mero çawa ji nanê tenûrî hez nake em sohbeta ku li wê derê çê dibe hem jî teama wê bi rastî jî gelekî xweş e. Serê sibê jî dema mero birçî bû bêtir teama wê li mero.